rewşe, şîrîn û xweşe, şîrîn û xweşe zimanê Kurdî. Li navçeya Esenyurta Stenbolê standa ji bo dersa bijarte ya Kurdî dibe cihê kêf û şahî û govend û stran û kilamên Kurdî. Malbatên Kurd eleqeyeke zêde nîşanî dersa bijarte ya Kurdî didin. Dayika wî cil û bergên Kurdî lê kiriye û aniye cihê standa dersa zimanê Kurdî. Eren Sarî yê sê salî di nav vê civata qelebalix de dildarê herî piçûk ê zimanê Kurdî ye. Dayika Eren Xezal Sarı bi riya online xwe fêrî xwendin û nivîsandina zimanê Kurdî dike û bi dildarî di xebatên ji bo hilbijartina dersên Kurdî de cî digire. Zimanê xwe zarokên me bira zimanê me hîn bin, bira dibistana da pol vebin, bira zarokên me zimanê me jî hîn bin. Kurdiya min jî gelek baş nebû ez jî nû hîn bûm. Dildarên zimanê kurdî li pêşiya dibistanan belavokên dersa kurdî li zarok û malbatan belav dikin. Piraniya malbat û zarokên kurd hay ji dersa kurdî nînin. Lewra di formên dersên bijarte de dersa kurdî cî nagire. Em dixwazin aye be ma. Em dixwazin yanî dî zarokê me zimanê kurdî bizanin, zimanê dê babê xwe bizanin. Yani em eke tiştekî wisa be gelek em memnûn in yani. Kurmancî çawa hîn bûy? Gund hîn bû. Gundê me hîn bû. Li gund hîn bûy kurmancî. Dema hatî Stenbolê te kurmanciya xwe jî kir ya na? Na em malê xwe ez sadece tê cihê malê xwe kurma Türkçe xibar yoksa ez mala xwe kurmancî xibar. Ez hez dikim bira dersa kurmancî bide okula. Mekteb ma ê Zazakî qisê kên nî. Tu dima Zazakî qisên kên nî. Laj tu Zazakî qisê kên nî. Pêr min qisê Zazakî kên nî. Tirkî qisê kên. Şin meclîsê ez zon xwe qisê bik, ez şina min çarşû ez zon xwe qisê bik, ez şina dikana ez zon xwe qisê bik. Ez hatime Mardînê lê dînê dînê. Civata li Esenyurtê her diçe li ber stran û kilamên kurdî şêntir dibe. Dengbêj Mihemedê Serhedî û dengbêj Sedat Aras jî bi awaz, stran û kilamên xwe va piştgiriya kampanyaya bo kurdî dikin. Tabî sed sal e zimanê me qedexe ye. Îro wekî gavek tê avêtin, lazim e ku em destek bidin vê gavê. Ev ji bo me gelek girîng e. Her tişt gav bi gav. Pêvajoya serlêdana dersa bijarte ya kurdî ku pêncê Sibatê dest pê kiribû, wê heta bîstê Sibatê berdewam bike. Di pêvajoyê de li dibistanên Stenbolê tevî pirsgirêk û astengiyên îdarî jî, dîsa jî dildar û çalakvanên zimanê kurdî bi hêvî ne ku îsal li Stenbolê bi hezaran xwendekar serî li dersa kurdî bidin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.